Belê temaşevanê hêja niha jî li stûdyoyê xanim Sîmav Xalid Cemîl mêvana min e. Xanim Sîmav tu bi xêr hatî di destpêkê de ev bîroka fikra nivîsandina behsek lêkolîneke bi vî rengî çawa hate bala te, çawa te dest pê kir? Gelek spas. Min li ser înternetê dît ku navenda nama ya navê mirov hez kir lêkolînek em çêkin bo mafê mirov û min jî li Herêma Kurdistanê min kar kiriye li gel biraderê xwe û xwişkê xwe me lê re kar kir û me gelek astengî dît û zehmetî dît. Li ber wisa min ev mijar hilbijart yanî û min hez kir ez vê yekê diyar bikim astengiyek ev penaber koçber dibînin kar de. Baş e, mebesta sereke weke te da xuyakirin diyarkirina wan astengiyan e. Baş e, di lêkolîna xwe de te çawa ew astengî dane xuyakirin? Ew astengî çi ne yê ku penaber bi taybetî jina penaber wa dibînê? Jina penaber gelek astengiya dibîne. Yekem tişt weke demê kar dirêj e û mûçeyê wana kêm in. Gelek derba destdirêjiyê ser keçan dibe û gelek caran xwediyê kar nahê li ew jina beşdarî li kar bike ge mercê wî bi kar neyne li paşî dewamê xwe û gelek astengiyê din jî dibîne yanî katê ofê wana tune ye û dewamê wana dirêj e ev giş zehmetî ne ji bo jin û keçan. Baş, berî her me ku çareserî çi ye, jimareya kesên beşdar di wê pêşbirgê de, munafesê de çend kes bûn, çend parêzgeh li xwe girtin yên Iraqê, yên Herêma Kurdistanê, Yên derve her kes û azad bû di beşdariyê de? Belê, hemû azad bûn, zîyatir li 800 kesî beşdar kiribû û di wekî te got di sê merhela derbas dibû heta hilbijêrin û zor bûn yanî kesêk beşdar kirin û tune bû amar muheded nebûn yanî. Baş e, lêkolîna te taybet bû bi jinên penaberên Rojavayê Kurdistanê yanî jî tevaya jinên din jî yên Iraqê ku der bi der bûne ji Iraqê û hatine Herêma Kurdistanê? Koçber û penaber yanî ne bes ê Sûriya ya ê Iraq her du yanî koçber û penaber bû. Çareseriyên te di vê lêkolînê de pêşkêş kirin çi bûn? Çareseriyek em pêşkêş kirin ku hikûmet û rêxistin û her kesê dikare tiştek bike qanûn tedîl bibe ji bo alîkariya va koçber û va penaberan va keçan ê ge îş dikin ge qewanînin wek dibê sarim hebin ge hedek ji bo vê va yanî tecawizata bê danîn. Baş. Eger hat û Ev reng bi vî rengî rewşa jinên penaber li Kurdistanê me. Çareke bedîl, alternatîv, jê re çi ye li gorî lêkolîna te te pêşkêş kiriye yan jî em bêjin jin wê çawa karibê xwe biguncênê li gorî vî waqeyê ku tê de dijî? Bi rastî gelekî zehmet e ke xwe bigun yanî biguncîn di weqeekî wilo de yanî gelek mecbûr in kar dikin bes ev tişta te'dê dike yanî li wana ke ser rehata nefsî ser bes hemî neçar in ke kar bikin. Min bi xwe di lîkolîna xwe de me wek dibê îqtîrahat û tewsiyat min kiriye yanî û ez pêvdar im hikûmet û rêxistin bi kar bînin yanî îltîzam bikin bi wa tiştana. Hellana yanî. Gelek spas ji boy xanim Sîmav Xalid Cemîl ku li stûdyoyê me venan bû. Gelek spas.